Dem baş, filmî îro bi çi tûnî guhe cixêz bikî. Destpêke dive tu zanibî cihî guhe li kure, li sibehî yan li rûyî îtike cixêz bikî. Li gor rêbazî Lûmîs sibeh tê parvakirin li ser sê sêyekan. Ku tike cixêz bikî sibeheke berve pêş va yan ji alî gera yan zî virî be ev sibeh, her tim cihî guhe li sêyekî î orte de ye. Û bilindbûnî guhe bînî bilindbûnî sêyekî î orte de ye. Ji alî jor re dest pê dike tevle birihan û dadikeve heya binî poz. Û ji alî gera cihî guhe dest pê dike ji nîvî î paş re ji giroverê. Û guhe bi tûn tûnî ne lê bêtirî wan ji jor re bel in. Berve dervan e û ji bin re nêzîngîn ji sibeh yan ji rû. Û her tim alî jorî ji guhe ferehtir e û pehntir e ji alî î binî ji guhe. Anha ez ê cixêz bikim guhêge li gor rêbazî min. Ji ber belavkirinî sî û tarî li guhe bêhneke fereh dixwaze. Dest pê dikim xêzî î tewrî derva ji guhe cixêz dikim û ji bîr nakim guhe ji jor re ferehtir e ji alî binî re ji guhe. Gavî din xêzokên li hindirî guhe cixêz dikim û xuya dike Bi çi tûnî hatî avakirine guhe. Dûra xêzokên xe dikişînim li gor şêweyî her parçe ji guhe. Ew pir girîng in ji ber bêli dike li kur li kûr e û li kur bilind e her parçe ji guhe. Gavî din bi xêzan bêli dikim cihî sî û torî. Û torî dikim bi aramî. Ez ê hanî we berdim tevle film temaşe bikin çi tûnî min guhêk cixêz kir ji destpêke heya dawî û çawa û bi çi tûnî min sî belav kir li her parçeyê ji guhe. Bimînin tevle min. Ve we temaşe kir çi tûnî hatine cixêzkirin guhe gav bi gav. Heger kêfî we ji film re hat, bişînin ji hevalên xwe re. Parva bikin, min bişopînin li ser Facebook, li ser YouTube, bimînin bi xweşiyê de, spas ji we re.